Ev dibistaneke sertayî û navîn e li navçeya Silûpiya ser bi parêzgeha Şirnexa Bakurê Kurdistanê. Mamosta û xwendevanên vê dibistanê li ser bingeha projeyeke keskirina derdûr li ser 600 metre dûca ji hewşa dibistanê ya Val e bûstanek çêkirine. Berhema wê li malbatên pêwîstiya wan bi alîkariya heye belav dikin. Adım Sekvan Yel, Çukurca Ortaokulu. Navê min Sekvan Yel e. Ez rêveberê dibistana navîn ya Çukurca me. Me ew beşê piştê yê hewşa dibistana xwe go nedehat bikaranîn û vala bû tu jî axkir û tovên me ji nav gund komkirîn lê çandin. Me bustanek şînkayî çêkiriye. Niha di bustanê me de îsot, bacanê reş, xiyar û gelek şînkayên din hene. Ev xwendekar di vê bêhinvedana havînê de her roj tên vî bûstanê av didin da ku berhemê keda xwe ya bi mehan bi başî hilînin. Wan bi keda destê xwe ji tilên van zebzeyan çandine û mezin kirine. Ew bi eşqeke mezin lê kêleka xwendina xwe vî karî jî dikin da ku alîkariyê bi kesên derdora xwe re bikin. Ortaokul öğrencisinden okulumuzun arka bahçesinde sebzeler... Ez xwendekara dibistana navînim. Di hewşa piştê ya dibistanê de me zebze çandine. Me tov ji gundiyan stand wek hûn dibînin zebzeyên me gihane. Em wana kom dikin û li malên xwedî pêwîstî belav dikin. Me heta niha li disûd malbatan belavkirine em bi vê yekê kêfxweşin. İhtar sahibi ailelere dağıttık ve bu durumdan çok mutluyuz. Ev xwendekar bi taybet di dawiya hefteyê de tên nav vî bûstanî û ew zebzeyê ku gihiştiye diçinin û li cihekê kom dikin piştre texin kîsan grup diçin vî zebzeyê li ser malbatan belav dikin. Ew dibêjin armanca wan ji vî karî yek bihêzkirina pêwendiya bi axîrê ye û di heman demê de alîkariyeke bû wan malbatê şiyana wan lewaz e.